Dema sê roja Aram Bextiyar, nûçegehanê NRT li qezaya Kifrî li ser skalaya Ekrem Ferec, Serokê Dadgeha Tavanên Navçeya Kerkûk Germiyan, bervajoya yasaya karê rojnamevanî û fermanên hikûmeta herêmê hatiye girtin. Fermana girtin ji bo Awat Elî, rêveberê kanala NRT jî hatiye pejirandin. Ev yek jî li ser berhevî û belavkirina raportekê li ser keysa ev welatiyê ku şîr û daybî dizîbû û piştre hatibû cezadan. Dadberê Dadgeha Lêkolîna Kelarê bi madeya 9 li yasaya karê rojnamevanî rûpelek ji bo vekolîna vê dozê vekiriye û demê sê rojan e nûçegehanê NRT li rêveberiya girtin û veguhestina Germiyanê hatiye girtin. Di demekê de ev madeya yasa bi çi awayekê amaje bi girtina rojnamevan nekiriye û tenê xerame bo da destnîşan kiriye. Her wisa dadverê Dadgeha Vekolîna Kelarê careke din yasaya karê rojnamevanî binpê kiriye û dema binçavkirina nûçegehanê NRT dirêj kiriye, hevdem daxwaza amadebûna rêveberê NRT li pêşiya dadgeh û her wisa û girtina wî wekû merc ji bo azadkirina nûçegehan destnîşan kiriye. لە ئێستادا کاردانمان ئارام بەختیار عومەر ڕاگیراوە بەپێی سکاڵایەک لەلایەن بەڕێز دادوەری دادگای تاوانەکانی ناوچەی کەرکوک گەرمیان بەپێی مادەی 9 بڕگە 6 لە یاسای ڕۆژنامەگەری سەرەڕای ئەوەی کاردارم وتەکانی وەرگیراوە پەسەند کراوە لەلایەن بەڕێز دادوەری دادگای لێکۆڵینەوەی کەلارەوە، بەڵام دەبوایە بەڕێز دادوەری دادگای لێکۆڵینەوەی کەلار بڕیاری بدایە بە ئازادکردنی کاردارمان پشتبەست بە مادەی 110 لە یاسای بنەماکانی دادگاییکردنی سزایی. Bi gotina parêzerên Aram Bextiyar, skalaker ev tohmet dane nûçegehanê NRT ku raporta wî bandor hebûye li ser karê dadgehê. Ev e di demekê de ev doseya ku di raportê de hatibû behskirin hukmê dawî wergirtibû. Her wisa tohmeteke din jî ew e ku ev raport sedemek bûye ji bo xelkê da ku di torên civakî de li ser de biaxifin. Bi gotina Aram Bextiyar, beriya ku bangehiştnameya dadgehê bigehişte destê wî, polîsê Kifrî di mala xwe de ev girtiye û piştî sê rojan ji girtina wî îfade lê hatiye wergirtin. Berpirsê Nivîsîngeha Germiyan a Sendîkaya Rojnamevanên Kurdistanê jî dibêje, daxwaza azadkirina nûçegehanê NRT li dadber kirine lê ev yek nepejirandine. زۆر تەئکیدمان لەسەر ئەوە کردەوە کە ئازاد بکرێ بە کەفالەت تا ڕۆژی دادگایی کردنی هەر وەختێکی تر دادگا داوەیەکە بەڵام بەداخەوە دیارە سەرەڕای ئەوەی بابەتەکە بابەتێکە لە لایەن زۆربەی میدیاکانی کوردستانەوە وروژێنراوە و لەلایەن لە سۆسیال میدیایش زۆر ئام باس کراوە بەڵام تەنها ئەم ڕۆژنامەنووسەی لەسەر دەستگیر کراوە سەرەڕای داواکاری ئێمە و پارێزەرەکانیش دادوەر ئامادە نەبوو بە کەفالەت ئازادی بکا. NRT Peywendî bi Ekrem Ferec Serokê Dadgeha Tavanên Navçeya Kerkûk Germiyanê kir, lê çi axiftin li ser vê dosê nekir. Be qurban hîç qiseyek min nîye min memnûn kim. Hevdem hejmarek ji rojnamevanên Germiyanê di daxuyaniyekê de daxwaza azadkirina Aram Bextiyar kirine û dibêjin ger nehête berdan yê rêûşûnên medenî bigirine pêşiya xwe. Ser vê dosê rêveberê NRT nameyek arasteyê rêxravên navxwe û navdewletiyê mafê mirov û her wisa serokê hikûmeta herêm û cêgirê wî û davakarê giştî dike û daxwaz dike di asta vê binpêkirina eşkere de bêdeng nebin û helwêst hebin ji bo azadkirina her bi lez ya nûçegihanê wan û rêgirtin ji bezerbûna vê keysê. Di vê nameyê de Awat Elî rêveberê NRT amaje bi wê kiriye ku ew hemû cara berhev bûye biçe berdehrê dadgehê û li ser çendîn keysa jî ku piraniya wan di bercevendiya NRT de jî dawî hatiye çoye dadgehê û rêveber û karmendên bingehên polîs li Silêmanî şahid in ku bi cihê rêkirina nameya bangehiştnameya dadgeh û fermana girtinê bi telefonekê li pêşiya efserê vekolîn û dadver berhev bûne. Awat Elîn gotiye di niha de ev nikare biçe Germiyanê ji ber ku du heftî beriya niha li ser heman keysa şîr û daybî bi telefon ji aliyê binemaleke çekdarê Germiyanê ve gef ji wan hatiye xwarin li ser ku di vê raportê navê wan hatiye û dibêje ger ew biçe Germiyanê kê dikare canê wî biparêze di demekê de ev kesên ku gef ji wê xwarine azad dizivirin û karbidest û çekdar in di navçeyê de. Gelo dadwer gerentiya parastina canê wî dide? Gelo kê berpirsyar e ger tişteke wiha neqewime? Di vê nameya rêveberê NRT de hatiye, gazîkerê vê keysê dadwer Ekrem Ferec e ku dadgeh û karbidestên wê ji bo bercevendiya xwe bi kar tînin û dixwazin astengî û pirsgirêkan ji bo NRT û karmendên wê çêbikin. Ji ber ku çendîn kanalên din li ser vê keysa şîr û daybî xebitî bûn lê ji ber ku NRT tenê kanala bêalî ye lewma tenê ji bo NRT astengiyan çê dikin.